لێگۆری ئامارەیەکەتیا ڕۆژنامەوانی نێودەوڵەتی IFJ لە ساڵا 2016 لێ سەرانسەری جیهانê 93 میدیاکار ji ber tondûtîjiyan hatîne kuştin û 29 dijî ji ber têkdana firokiyan giyanê xwe ji dest dayne. Iraq jî dê rêzbendiya êkê daye û bê metirsîdartirîn welatê cîhanê wate bê goristana rojnamevanan dihê hejmartin ku 15 midyakar lê hatîne kuştin. Êketiya rojnamevanê nêvdewletî pêşbestin bi amar û datayên wan sendîkayên tê de endam raporta xwe ya salana belav kiriye û tê de diyar kiriye. Ku 93 midyakar lê seranserî cîhanê ji egerê bombên çandî û destdirêjiya gulleyan û di nav şeran de hatîne kuştin. Hevdem 29 jî ji ber keftina xwareya firokiyan lê Kolombiya û Rûsya giyanê xwe ji dest dayne. Her lêgorî amarê rêzbendiya zêdetirîn rûydanên kuştina rojnamevan û midyakaran bi vî şêwê li xwarê ye. Bê kuştina 15 midyakaran Iraq lê rêza êkê dihêt, Efganistan bê kuştina 13 lê rêza duê dihêt, Meksîk jî bê 11 lê pila sê dihêt, ya çarê jî Yemenê bê kuştina 8 rojnamevanan, Guatemala bê kuştina 6 heman pîşeyan lê rêza pêncê dihêt. Sûriya ku êk ji nexweştirîn welatên cîhanê lê rêza şeşê cihê xwe digirît. Hindistan û Pakistan lê rêzên 7 û 8 dihên bê tîrorkirina 10 rojnamevanan. Zêdebarî vê hemî IFJ aşkera dike bê kuştina 93 midyakaran di sala 2016 de bê hevberkirin digel sala 2015 ku 112 kes xwedanên heman karî hatbûn kuştin rêje berevkênbûnê çûye. Di wî biyavî de Philip Loros serokê êketiya navbirî du partiyê li ser kêmbûna bikarînana tondûtîjiyên dijî midyakaran diketin. Daxwazê jî ji tevaya wan aliyan diket bê parastina giyanê rojnamevanan û rêzgirtin lê yasayên midyayê pêgîr bin. Her wesan ew kesên tawanan beramber vê çînê encam didin bila ji yasayê derbas nebin. Hejî diyarkirinê êketiya rojnamevanê nêvdewletî IFJ mezintirîn sendîka cîhanî ye û lê sala 1926 lê Parîsa paytextê Fransa hatiye damezrandin. Niha jî baregavê lê Bruxela paytextê Belçîkayê û 600,000 endam lê 131 welatên cîhanê hene û her ji sala 1991 û heta niha berdam raportên xwe yên salane derbarê rewşa rojnamevan û midyakaran û kuştina wan radgehînît.